Pardon. Maxi ha. Maxi. Ay lez qurban. Tamam kurim bir şey. Kurim te şuna kurban naqam. Eh? Belki hadi bir Bes bekri. Benim ha. Tamam dest pê kirê tu çi dikî? Daka daka. Hevalno em hatine seyrangînê. Me got em ê dest bi xwarina xwe kirin, em ê xwarina xwe çêkin. Lîkî sohbetê me got em ê bi we re bikin. Abiler geldi. Hala Servet Ez abiler binê geldi. neketime ya zindî dem ticarî program çê nekiriye bername. Em ê zêne noqtê got hinek ji we bikevine de hûn tevlî me bibin, em dixwazin ji xwe re hinkî sohbetê bikin. Ev şeş mehê me ye em nûka derdikevine ji derve. Tarif etsene diyor. Ford Fiesta gri. Tamam gördüm gördüm. Neredesiniz? Kamê me zên roja me wê çawa derbas bê. Zarokê me ji welat hatine Zarokê min ji Nisêbînê hatine. Kamê me zênin agirê xwe em ê pêxin. Ji bo ne gom xwarina xwe çêkin. Zarokê min hatine ji Nisêbînê jî min got em ê wa jî derxin û hinkî bêhna me jî derkeve. Ji ber vê nexweşiyê ev şeş mehê me yê min di hundirû de ne bi rastî min nederketin. Me got me meyzênin bernameke zindî me got me çê bikin em meyzên wextê got hinek ji we tevlî bibin em ê kêfxweş bin wextê got tevlî jî nebin ez ê avêj me programa xwe ji xwe. Ka meyzên roja me wê çawa derbas bê îşallah xweş xwe behr vevekim. Bi rastî ez we hemû ka hesab dikim yani. Ez dibêjim îşallah wan jî wisa hesab dikin. Ev sal û nîva me çêbû em hevdû re ne. Xwedê ê me ez wek nefsê mala xwe ez we hesab dikim. Yani ku deng ji hineka ji we nayê ez gelkî xemgîn dibim ez dibim Xwedê nekî piskirêk newa hene tişt newa hene. Klasê te gerekî li te hatiye. Pîroz. Gelkî spas ji min re bêje. Gelkî spas qîza min. Ez te maç dikim. Sax bê. Ez zanim beriya her kesî tê tevlî bibe. Halê we çi ye? İnşallah hûn jî baş in. Zanîngeha we çilo diçe? Silavên gelkî li we Oyun hene, ez avcısı we maç silavaştır dikim. dişînê. Kî? Oyun avcısı. Ha. Gelek silavên min jî li te hene qîza me. Qîza min jî ji Nisêbînê hatiye zarokê xwe anîne. Ji bo wilo ew jî derxistine ji derve min got ka em herin em hatine baraca giştî min gotibû baraca Nisêbînê. Baraca Tersûsê ya bi rastî cîkî xweş e yanî got em derdikevin seyrangehê kurin bide xuyakirin baracê wa jî. Got em tên em em tim têne vê derê başqa gelek cihadî hene lê belê weke vê derê xweş nayên yanî bêhna me naderkeve weke vê derê. Ez we hemû maç dikim we te û zarokê te jî qîza. Îro du roj e dengê te nedihat çawa? Ev du program in ez behr divekim dengê te nehat. Bi rastî min meraqa te kir min got ez ê nivîsim ji te re ez ê bê çima dengê te nayê jî min got wê bê tê bê wele dayê çiqa bê sebir e belkî piskirêk ne te hebe min ji bo wilo dey nekir. Ama hevalno wellehî got dengê we nayê ez pir xemgîn dibim. Ez bi rastî dibêjim yanî ne ji bo xwe, ne ji bo ku hûn tevlî nabin ya de feyde nadê min, ne ji bo na wilo. Xwedê wekîla hûn bûne weke malbatê ji min re. Hevaleke me jî heye. Hûn xêr hatin mamosta. Şeker koyayım içine. Ke Ayşe Xoca. Hûn gelkî bi xêr hatin. Ez bername zindî îro nûka yekemîn ez dikişênim. Ew hevalne me ne ew jî mamosta ne hatine me dawetlî kirin. Me got werin em tev de xwarinekî bixwin. Tu jî li ber dilê me yekî. Malê me yekî. Tu jî li ber dilê me wekî. Ji malê ne xerîb. Pîroz e ew li Îzmîrê ye. Hevala pîroz. Qîzem wela hîn wilo min zemanê xwe nedîtiye ku ez telefona Bêrîtan bidime te. Hîn ez pê re jî neaxivîme xweşik. Ew jî kar dike. Hem karê xwe dike hem jî ez dibêjim wê dersê wa jî weke ku dest pê ke. Ji bo wê wilo hê ew zemanê xwe min nedîtiye bi Quran ez pê re biştexlim ez numara te bidime ez bim tu û pîroz pev re biştexlin ji bo na ku û carna belkî û sera li hev dû bixwe. Malê ava ez ji gelkî ji we hez dikim û gelkî sax bin. Ez ê hinkî ji xwe min vekirim got wilo weke hem tecrûbe û hem jî soran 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 kewir kur. Hê ma deng çawa tê? Heval no ecebe dengê me xweş tê wa pîroz adî ewan sebînê ez navê pir nizam sadece ê gol me dimeyzên nev herdûna deng çawa tê ecebe deng xweşik tê Soran Ev jî malbata min in, min got zêwa jî şanî we bikim. Viyan. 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 Ka zelal jî bênin werin ez ez weşanî hevalê xwe we bidim. Wer. Werin we bibînin û herin. Ew diçin diçin Beydîkê, diçin Silava li we de kurên. Bê navê min Soran. Navê Soran. Bê ez hatime cem dayika xwe. Zatim cem dayika xwe. Dayika xwe Gulhat. Tu jî biya? Ez hatim ba dayika xwe Gulhat. Jin sevînê. Nîsan. Tu jî ji wan re bay bay bike Nîsan. Zelal. Tu jî bay bay ke. Aferin Zelal. Zelal gel Were tu bakalım. jî bay bay ke. Hadi Zelal. Were were Küçük kız nasıl görünsün? Were were Zelal. Ka were were. Küçük kız görünmez. Zelal. Ka were keçika. Zelal. Zelal. Hewlo hilde keça. Ev jî keçika hevala me ye mamosta ye ew jî. İndi, indi. E, tamam. İndir keçe dibe. Tamam. Ev mêvanê min in ji Nisêbînê hatine. Karê here soranê. Berxikê min. Tamam viyan. Ew hevala ew hevaleke min ya Nisêbînê li hal me dimeyzêne. Dê gelek silavên min ji Nisêbînê ya re te bêriyê nekiriye. Nisan yakala Te sen de bêriya ablana. Nisêbînê nekiriye. Na. No, ê me nûka hatiye tu xwe bêriyê nake. Orada oynayın. Erê heval min wî qas ji ber ku me bi rastî me ez gelkî nabînim mecbîr kake çember bixwîne ji min re ez nabînim. Ez pir naka qîzam. Viyan û avê jiya hê min kaba dîkê min. Kake çem vê ya çû wala nivîsandinê ji min re carê bixwîne çû. Ez heta dimeyzênim ez Teyzeciğim benim. Çok tatlısın. Xwedê Soran bihêlê, Şaban Demir e. Oyun Oyun avcısı Serçava Soran, Xwedê wan ji ter bihêlê. Erê walla erê walla amîn sax be rehmet dê bavê Xwedê êwe jî înşallah bihêlê Xwedê emrê we dirêj. Pîroz. Temenê wan dirêj jiyana wan xweşiyê de bê. Amîn. Xweda emrê wan dirêj bike. Dayê tu gelek baş î. Amîn. Ê we jî înşallah dirêj bike Rabbî. Xweda emrê wan dirêj bike. Nivîsa Dem destê te gotiye yekê. Tu gelekî sax be. Nivîsa me heye lê belê wilo çavê min piçkî ne gelekî piskirêkê wê derdikevin. Ez pir go ez dimeyzênim li nivîsê. Hate here çêke keça. Ez li nivîsê pir dimeyzênim çavê min gelekî têşê. Ez ne rûniştî me jî ez şipiya me ji bo na wilo jî hinkî piskirêk derdikevin. Binê wê trîpotan piçikî xerab bûye. Xweşik nasekine. Kurem goka we nekeve avê de soran. Her newiya li meyze ha her newê dera ha kurem. Bi rastî cihê me piçikî xweş e. Me wilo meydaneke gelekî mezin e û em carê dayîmen dihatin ji ber vê nexweşiyê em nema ji binî de bi xêra va zaroka em îro hatin. Zarok jî îro betlana wa bû weke em dibê bi kurdî betlana. Me got em derkevin hinkî em bêhna xwe jî vekin. Viyan, ka keçam kursîkî ji min re bêne. Kursîkî ji wê dere ha ji min bêne. Hûn çawa ne îşallah hûn jî baş bin. Xêr bo qismetê me wextekî werê ez nizanim dem çawa bû min ji we re got jî belkî we nivîsiye jî min nedîtibe. Bi xêr ku ez werime bi Îzmîrê de cem keçikê ez ê we hemûka jî bînim. Ez ne ji ber ku hûn jî bûne weka qîzê me. Çima ka dîsê lê meyzê me şiyar kirin piskirêk nîne. Ez nivîsî xweşik nabînim piçikî dî jî rake ez dibêjim. Bona ku ez xweşik bibînim. Viyan dikare ji min re bixwêne qîza? Erê. Ka were. Fotoğrafa vek ez nabînim. Na wextê ku nivîs were wê dûr de derkeve. Ku nivîs hat ji min re bixwêne keça. Tamam. Ferim ji keçika min re. Hewayî hatiye me jî ka bixwêne. Temene van Ew yê berê ne? tîreyê iyan van. Nekî diyor. Soran Alpa. Oo sağ olun. Soran Alpa. Ee? Yani benim annem. Ayşe teyze de atıyor. Gelsin. Soran Alpa. Erê. Gohineka mesaj şiyandin ji min re bixwîne ji dayika xwe. Baş. Aferim keçika min ê, aferim viyanka min. Sed deqa vallahi. Mesaj hatin. Ê wilo em ê niha dest bi Goştê xwe wa em ê nûka agirê xwe pêxim. Piçkî dûman ez nikarim zêde ew pêvim zû bibim lawik wê dûma wê pêxê agirê xwe. İnşallah hewa we jî xweş bê weke ya me. Anne yorum gönder. Ayşe Hoca nasılsın canım? İyisin? Vallahi iyiyim sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ez çi bêjim hevalno Ez çi biştexlim yanî bi rastî got zindî Hevano hewayî gelek hat. Dayik dayê tu gelek baş î tem destê te. Gelkî sax bê hevala viyan tu gelkî sax bê navê jî viyan e. Erê. Hevalon inşallah videoya anane dimeyzenin. Ya Yoruma pîrika te he? davêjin. Ew jî dua dira de ye. Gelkî sax be qîzem viyan. Gelkî sax be. Rahmet bê bavê te Xwedê ji te razî be. İnşallah hûn Viyan abla dibêjime ya wê derê keçem ez dibêjime hevala Viyan. Ew jî me guhdarî dike te. Erê. Te fêm kiriye ne wele? Bê me bername nenî çawa ya pîrka min çito ye bê me bername bê me bername dayika min çawa ye hûn diecibêne. Bername dayika min çila ye hûn biecênin. Diecibêne. Diecibêne. Min tu dî beha min derket min biray birayê Dayika xwe qirîba. Xaltîkê çend zarok? Vekî mir. Na. Qîzem hatibe nexwendibe na? Ama nayê. Musaya. Bezê pirsê we çê dibin? Kanî ne ji bîr çû ku? Pirsê we çê dibin? Bi rastî ez nabînim. Dayika xwe kiribû. Canlı sohbet. Tüm mesajları gösterilir. Nec Evîn Kawere ji min re mesaja bixwîne keça Necbî nizanim çi tu derê. Amin. Ay welat. Ê ez jî wek dayika me gerek nizam kameyzêne pirsinewa çûn kameyzêne li bixwîne çûn çûn ew ê çûyî ka keça meyzêne. Hûn çawa ne hevalno? Erê pir xweş e bernama te dayê. Day viyan xerîbe dayikê te pir. Erê ew heval nas dikim erê ew. Erê viyan xerîbe tu saxtir bê tem destê te dayika hêja. Dayika dayika te pir hêja ye. Lewma viyan. Erê pir xweş e bernama te oyun avcısı. Erê. Hûn gelkî sax bin. Wallah bi yekemîn ez zindî divekim bi rastî. Bi erê dayê tu wek dayika me yî viyan xerîbe. Aynen tu sax bê wallah hûn jî wek zarokê min in bi Xwedê. Eynî ha niha wek evîn ev jî dayika viyan e li cem min. Silavê wê jî li we hene. Silav û rêj wek te var e. Ew jî ji Nisêbînê hatine. Feqîra ji bo vê nexweşiyê ev salek bû nehatibûne cem me. Yanî digot dayê te hinkî tenduristiya min jî ne gelkî baş e. Ev nexweşiya dil û wa heye bi min re tansiyon û ew heye. Ji bo wê wilo feqîra nedihatin. Talî jî me got em nema îdare dikin ka zaroka bên. Ne ez diçûm ne ew dihatin. Ji bo wê wilo hatin. Bêhna me jî gelkî fereh bû îro di roja. Me got îro derkevin bi xêra we. Pîroz bernama te zehf xweş e û serkeftî ye. Sax be. Sax be. Viyan Xerîbê silav. Sax be. Xwedê li ser we bê. Amîn. Ser we jî înşallah. Gelkî spas. Ser we tev bê înşallah. Amîn. Rehmet dê bavê ê walla tişta got ji me tê. Aslında pir ez Ez di hinkî di vekirina mesen heya ku ez bername xwe çê bikim û ez bavêjim qenalê we. Pîroz gotiye Xwedê dinya li Îzmîrê jî xweş e û ez jî nuh ji meşê hatibûm. Qewet be ji te re qîza. Erê ez dipirsim ji ber ku bêrîkan jî li wir e jê dipirsim dibêje dibê em duh baran hatibû. Ama îro xweş e. Ne ew serma wilo hê nehatiye zaten ev mewsim xweş e yanî di vî wextî de. Vê ji ber ku ez pir divê ve teknîka de hin ez nexurtim ji ber ku nûka ev salek em ji we re Oyuna Avcısı gotiye Xwedê silametiyê xêrê bişîne. Amîn amîn ji me tev de re law. Ji ber ku ez ne pir xurt im nexwe min ê hê bernameyê pir xweştir çêkiribane zindî gelek cara min ê çêbikirana. Ê zarok ne li cem min bin mezê ez nivîsê xweşik bîla nabînim. Erê gozlik li ber çavê min in ama ez dîsa xweşik nabînim. Ji bo wilo hinkî ev piskirêkê min çêdibin. Got zarok li cem min bin hinkî Ez ê baştir pêş ketibana. Ew jî ne li cem min in. Bernameyê jî ez pir nizanim bavêjime qenalê wa hinkî. Erê ez dikişênim ama avêtina wê jî ez. Pir neelimî me yanî nizanim piştî vî emrî ez ê elimim neelimim. Ji ber ku nûka ev saleke min ji we re beriya niha jî gotibû min got nûka ev saleke ez min dest li va telefona jî kiriye yanî min nediraşte va telefona bi rastî min digot serê xwe bi wan re nayêşênim nûkî. Ema xwezî di wextê xwe de hîn di canîtiya xwe de min raştibanê de belkî min gelek tiştê hê xweştir kiribana. Erê qey qismet heta niha bû. Çawa bêjim aslında bara çi xweş bû me karibûn bidine xuyakirin ji wan re. Em hinkî çûn û hatin. Matbaxa rengîn roj baş dayika delal. Gelekî sax be. Gelekî sax be. Ez tême çavê te jî rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez ji bîr dikim ji te bipirsim qîzem zarokê te hebûn nebûn ji binî ji te nepirsî. Sultan. Min ji te nepirsiye nizanim zarokê te hebûn nebûn. Got hebin jî Xwedê wa bihêlê nebin jî Xwedê bidê te qîzem. Gelkî sax be. Xwedê em îro derketin me got em ê hinekî derkevin hem hewayê stên û ez ê bernameke zindî jî ez ê çêkim. Ji bo wilo min got ez binêrim weke ku em hinkî xwe bielmêne bernameyê zindî jî li malê aslında wê rehettir be ku ez bikişênim lê ev der jî menzera wê xweş bû ji bo wilo min got ez ê Soran Alpba gotiye ez gelekî heşte dikim dayikê. Qurban. Ez qurban wa. Pîroz gotiye. Xwedê tu pîrekek jêhatî û hûn ciwanî ciwanî ke te heq jî her tiştî dibê dibê der. Yani tu şeq Xwedê qîzem ez tiştkî bêjim yanî di ciwantiya xwe de ez pir jêhatî bûm ez niha nabêjim me nizanim niha ez kêmasiyê xwe zehf dibînim lê car dî jî li gorî şertê dinyayê pir pirsgirêk mesela ez ê bêjim serê her kesî de Pirsgirêk derbas bûne ê me jî wisa yanî pirsgirêk çêbûne tu bike û nekê emir jî ku derbas jî bê hinekî însan ne weke ciwaniyê ye yanî. Nexwe eniha dibêjim ez bêxwezî di ciwantiya xwe de pir îmkan di destê min de wisa hebane wek niha ez ê bêjim û hemî karê xwe min bi dilê xwe kiribane. Ez dibêjim we ciwana, we ciwanê niha yanî vî wextî. Ez bêm gelek îmkan destê we de hene. Ez ê bêjim mesela niha zarwê xwe. Hemî îmkan min daye wa yanî me daye wa. Min jî bavê wa jî, birayê wa jî em ê bêjin. Yanî ji xwe re çi bikin kêrî xwe werin em li pişta wan e. Em alîkariya we dikin. Em ji hemî tiştê xwe re yanî em me got got û çi bikin bikin em hazir in ji we re yanî got îmkanê me nebin wek meseleke me Kurdî heye em dibê ev cilê li me jî em di oxira we de bidin em ê din yanî. Em wisa fedakariyê zarokê xwe re dikin ê wextê ku pêşiya we me vekiriye yanî ji her hawî be. Ji her îmkan destê we de hene bi rastî çi ji we were bikin yanî dinya halo ji îro pê de ji xwe. Wîna bi rastî gotiye na dayê maşallah te jêhatî ez pir hişte dikim wek dayika xwe serkeftin. Gelkî sax bê gelkî sax qîzem ji we hemû kara ez ez jî we wek zarokê xwe hesab dikim. Ez têm çavê we jî û çavê zarokê we jî û silava li hevalê xwe jî bikin malbatê xwe. Belkî sax bin. Yani îmkanê we hebin û çi karibin bikin ji xwe re bikin pêşiya we meselen ku vekirî bê kêrî xwe werin yani zeman wisa zemanekî pir nexweş e jî û zehmetî tê de pir in pir çêbûne yani. Berê jî zehmetî hebûn ema ne weke îro, îro hê bêhtir zehmetî çêbûna. Bi kêrî xwe werin yanî berxwedan jiyan e ev xeyrî vê pê ve tiştekî dî nîne. Çi di dilê we de heye bikin bi rastî. Ez dibêjim gelek tişt dilê min de men û nehêlin di dilê xwe de. Çawa ez bêjim tiştê dilê min de ê min jî ez azad dibûm bi rastî. Dayik û bavê min hemû firset didane min. Ji aliyê çi be na lê belê hinkî îşê me wilo weke ku ters çû yanî em me mekteb dixwend min jî em li Sûrî bûn berê ez li wir çêbûm. Heya 15 saliya xwe ez li wir bûm. Xwediyê me jî hemî li vê derê bûn li çênebû yanî em li wir ew li vir mirin çêdibû me hevdû nedidît. Ji bo wê yekê em derbasî vir bûn piştê em hatin ez ji mekteba xwe bûm ez jî yanî min pir ji mekteba xwe hez dikir. Ew heqê me hat windakirin mesele. Ew di dilê min de ma. Heya niha jî di dilê min de ya. Ew tiştê wilo yanî ji destê min derketin. Ez niha tişta ez dibêjim jî ez behsa wa tiştê berê dikim yanî. Wekî dî elhemdulillah ez jî azad dibûm ji aliyê diya xwe ve, bavê xwe ve, ji aliyê hevalê xwe ve yanî hevalê min jî hevalê min jî kuramê min e yanî. Ez wî alî ve ez azad im. Ez ti ew ser min nîne, ti tedarî li ser min nebû ji berê de jî. Lê belê gelek tişt bêhemd çêbûn. Ew bêhemdî hinkî ez ez xemgîn bûm ji bo wê yekê. Ez niha vê cih kêfxweş im. Malbata min niha hê pir meztir bûye. Yani malbata min li her deverî çêbûye bi rastî. Yani li dinyayê, li dewleta, li Walla biyanî jî gelek. Oyun avcısı gotiye Piştî min te dît di YouTubeê de te pir cesaret û hers da min dayê. Ha. Bi kêrî xwe werin yanî di wextê xwe de mesele nebêjin emrê me derbas bûye vay zarokê me çêbû em halo nakin em halo nakin. Bi rastî ku îmkan destê we de hebin wextê ku azadiya we jî ji aliyê malê ve hebe. Yanî hem zilam ji aliyê zilam ve meselen. Ez ê bêjim qîzik heyal ba dê û bav ve meselen ji aliyê dê û bav ve ku azad bê karê hemî tiştî bike. Ez ê bêjim jin ku zewicî bê xwedî malbat bê zarokê wê hebin wextê ku hevalê wê baş bê karê gelek tişta ji xwe re bike yanî tu çi bike tu azad bê tu karê bike. Tu ne azad bibê jî divê tu micadele xwe hinekî bikî, divê tu hinkî li ber xwe bixe yanî tu xwe wisa ji binî dev ji xwe neberdê. Meselen însanin hene her însan ne weke hevdû ye. Bîra tişta nabin hûn ji wan re bêjin yanî hûn jî piçkî rê vekin hinkî hûn jî bi kêrî xwe werin li ber xwe bixin. Êm elhemdulillah ji roja ez gihame layê apê min e zaten hevalê min. Yanî ez li ber xwe dixim, min li ber xwe xistiye min ji binî bindestî nedîtiye li cem quramê xwe jî min bindestî nedît. Û ew jî elhemdulillah newlo ye. Wisa yanî bi rastî dinya jiyan pir zor e lê belê wextê ku mere li ber xwe bidê mere yê xwe xelas kê. Di çi hawî de be yanî çi piskirêk be. Ez ê bêjim her min îro zindî vekiriya qet xwarin di dilê min de tune bû yanî çêkirina xwarinê ez bikevim YouTubeê de ez bavêjimê de qet di dilê min de tune bû. Kûçik li wir in. Me gelek karê bi rûmet dikir jî ama pir me bîra vê yekê mesele nedibir. Heya got me Me ev telefon kirî ez ketim minûka zaroka ji min re ev Facebook û YouTube û nizanim çi vekir. Ez ketime we de nûka me meyzend bi rastî tiştkî xweş e yanî. Oyna pisî got te zarokê min unîversîte de ne û lîse de ne ez jî dixwînim hîn. Maşallah. Helal be ji te re wallah. Aferim. Ya. Aferim ji te re. Te baş kiriye aslında. Meyze işte ha wilo. İnsan gopkerî xwe were yanî bixwaze çi bike wê bi ser keve. Yani insan ku bixwaze ji dilê wî were bixwaze çi bike wê bi ser keve bi rastî. Aferim ji te re ez te pîroz dikim walla. Ez têm çavê te cerdê. Bi xêr hek rêya me bi Nisêbînê bikeve yanî kesîn ez xwe berî te nayêm. Numara te erê telefon nîne jî ama ez ê dûr de ji te re avêjim yanî. Ez ê em bi hevdû bibînin. Ama bravo ji te re bi rastî serkeftinê ji te re dixwazim. Eferim îşte gerek em jin hemî wisa bin. Hele hele jinê vî zemanî. Ha berê em ê bêjin belkî gelkî sax bê. Ez jî tême çavê te û zaroka jî. Û serkeftinê zaroka re jî dixwazim pêşiya we vekirî bê înşellah. Soran vê bibe deyne kurê. Pêşiya we jî vekirî bê, pêşiya zaroka jî vekirî bê û awe jî vekirî bê. Ez îro piştî ku me Ser çava û ser serê me. Bi rastî ku piştî me raşte İnşallah ez ê bibim mêvanê wê. Ev telefon piştî min raştiyê de berê ez wilo difikirîm yani. Min digot elektronîk digot gelkî zerarê dide însana. Gelkî zerarê dide. Çiqas karê wê heye wir qasî zerara wê jî heye bi rastî. Ama piştî ku min raştiyê de ez dinêrim yanî zerara bedenê min nema lê hisan. Ji ber ku hem tiştê ku kar jî didê. Metbexa rengîn dayika xweşik ez pir ji te hez dikim. Delalê. Gelkî sax be qîza. Me pirsek ji te kir te cewaba min neda. Min got ma ecebe qîzê te zarokê te hebûn tune bûn. Belkî te nedîtibê pirsa min. Ew dilê min de me di bernameyê de jî min got ez ê ji te pirsim. Hinkî binivîsê jî heya ez dinivîsim ez hinkî nivîsa gelkî dûvdirêj ez aciz dibim. Ez dixwazim binivîsim aslında. Lê belê min hê ew pirs ji te nekiribû. Bê çiqas zerara vê elektronîkê hebe wilqas karê wê jî bi rastî heye. Yanî mere di dinyayê de ji xwe re hemû tiştî dibînê, mere bêhtir çavbel dibe, mere bêhtir ji dinyayê fehm fêm dike. Ez ê bêjim ez neketibane YouTubeê de bi rastî ev bername min çênekir. Yanî nedihat fikira min. Ez fikirîm piştî ku ez ketimê de min got yanî min got min di vê dinyayê de me ev qa emir derbas kir. Ez hatime vê emrî û min gelek ked û emek daye jiyanê. Hem ji mala xwe re û hem ji wekî dî re jî ked û emeka me heye. Ez çima tiştkî halo nakim? Yanî min got zaroka. Min got zarok niha çima ez vê xwarina xwe ez çê dikim. Hema hinkî karê me bigihê hevalê me jî meselen der û dorê me jî yanî ez bernameke bi kurdî çê bikim ez vê xwarina xwe bavêjimê de. Zemanê ê Ev tiştê me ê berê bawer bikin hemî wê ji destê me herin wê winda bin. Ev en azindin tiştekî ez bikim wê ji gelê me re ji zarokê me re wê mênê yanî ev bernameyê kurdî ku ez çê bikim hem xwarinê kurdî ez bêhtir ser xwarinê berê sekinî yanî min dixwest ku ez xwarinê me Berê berê. Min gelek avêtinê de jî ez hê jî ji xwe ez berdewam dikim her serê çiqasî yanî xwarinê ku ez çê dikim ê zemanê berê ez dibêjim ez bim ev xwarinê kalkê me zemanê bav û kala wa ya. Ez pir zanim jî û ez gelkî li gund nemame jî bi rastî ez dî sê sala tenê li mala xezûrê xwe me. Lê belê ez gelkî keyfxweş bûm bi wê jiyana gund bi wê jiyana tiştê berê ku min dîtin. Pir xwe keyfem ji tiştê berê re hat. Wellahî min nedixwest ez ji gund derkevim lê pişt re me meyzan di gund de jî çênabe û ez derketim ez derketime bajar yanî ez gunda de nemabûm jî. Ez bêtir dixwazim ser va tiştê xwe yî berê. Ez carna bernama xwe ez hinkî dûvdirêj dikim ez zêde dikim. Ez gelkî diaxivim, ez hêdîka jî diaxivim. Ama ev. Axaftina me ez elimiyê wilo me yanî wisa ez sivik nizanim biaxivim. Karê min jî hemî wisa ye. Ew ez dixwazim ku ez xweşik jî bidime fêmkirin bi hevalê xwe re. Meselen carna ez niha bernamena dimeyzênim xwedê ez tiştkî ji wan fêm nakim. Ez tiştna nîvrê dihêlim û dev jê diberdim yanî. Meselen program nedî ku ez dimeyzênim cih nedî. Ez ji bona wilo jî ez xweşik wilo divekim ji we re. Ez yanî wilo weke meseleke me kurdî heye dibêjin divê tab derziyê vedikin. Ez jî tab derziyê vedikim. Belkî gelek jê aciz jî dibin. Ama ez wê jî ji bona wa ez dikim. Nexwe ez karim yanî serre serre bêjim bê ev tişt halo wê çêbê ez ser bibim ya dî ez bavêjimê de. Ez dixwazim ku wisa xweşik hûn fêm bikin. Her însanekî jî tabii kî dayîk hemî zanin hemî tiştî çê bikin. Ez behwerim jî ema her yekî jî bi şiklekî bi rastî çê dike. Tu bikê û nekê ille hînî ferqî dikeve tiştina de. Meselen tiştin jê rêne siviktir hene mere dimeyzênê Rokekî min li bernameke erebî min meyzand. Germkirina birincê dane xuyakirin milê meyzand. Yani dinivîsêş ez erebî jî zanim. Ji ber ku min heft sala mekteba erebî jî xwendiye. Nivîsa min jî pir xweş ka. Ez zanim bixwînim jî, zanim binivîsênim jî. Min meyzand Germkirina birincê dane xuyakirin min lê meyzand. Min meraq kir min got ecebe çi ye. Yanî bi rastî di wir de min tiştkî xweş girt. Yanî heya niha min nizanîbû wisa nedikir. Ez ji wê gotinê ez elimîm. Ji wê bername erebî ez elimîm wextê birinca xwe ez germ dikim çawa germ dikim. Hinek av dixine binê min gotiye ez ê ji di bername xwe de jî ez ê çê bikim ez ê bêjim yanî. Hinek av diberdine ser birincê, qelpaxa wê dikine devê de agirê xwe kêm dikin dimeyzênê ew birinca te wisa germ dibe xweş çê dibe wek got wê birincê nûka çê dike. Ê berê me tawa de germ dikir xwedê te vê te bilîn nêvî jê. Ew birinca me bi tawê ve dima. Min bîra avê nedibir goz berdimê de. Min ji wê bername erebî me ev stand meselen. Ez gelkî kêfxweş im heya niha jî ez dua dikim meselen. Her ez wisa dikim ez dibêjim ez bi Xwedê xêra we jê binivîsê. Yanî ev fikir got min ji we stand. Yanî bername wilo ye û pişt wê re ji ber got bi kurdî ye jî û ez dixwazim jî ev ciwanê me jî hinkî Kultura xwe yî berê jî çand û kultura xwe yî berê jî ji bîr nekin bi rastî. Ez tim ji zarokê xwe re jî dibêjim erê her çiqa pêk neênin ema ber carna pêk bênin û bere ti carî ji bîr nekin bi zarokê xwe jî bidine femkirin. Meselen niha zarokê me hemî di malê de em tim bi kurdî diaxivin. Di heyatê de min nehiştiye ku zarokê min ti zimanê dî di malê de biaxivin. Zarokên hemî bi kurdî meselen bayê tu dibînê viyan, soran, nîsan hemî bi kurdî de tim bi kurdî em diaxivin û niha diçine mektebê jî di mekteba xwe de jî bi rastî zimanê wayî tirkî jî yanî kêmasiya wê nîne yanî çawa çûn elimîn tirkî. Ji derve tirkî wê elim in meselen ya de tu li dewleta bê tu almanî bê ferensî bê îngilîzî bê çi bê tu ji derve xwedê tu derketî tê elimê na xem nakî. Ama tu xwe neşewitênê kure. Viyan karışmayın. Wisa hevalno ez dibêjim ez zindî zindî ez dibêjim Em ê niha em niha bigirin kuran kêlîke dî û xêkin û tiştê xwe çêkir dîsa em bigirin. Niha heval no bi xatirê we tev de goma goştê xwe ew dest pê kir em ê dîsa kêlîkekî vekin. Wextê ku hûn bixwazin bikevinê de hûn ê dîsa bi me re. Viyan Xerîbê gotî ev hevalên Îzmîrê dijîn baş in zelzele çêbû Stenbolê hejiya li xwe baş meyze bikin. Niha wilo ya. Niha gelek. Xwedê were bi wan zor e. Walla rast e. Heş Hûn tev de emanetê Xwedê bin min nedîtiye ji ber ku em di vir de ne min li bernameyê ne me yanî li rojevê li rojevê me ne meyzandiye ama pir çê dibe bi rastî em tim dua dikin ji we re jî ji me hemû ka re jî emanetê Xwedê bin îşallah bayê sar li wan nexê ez û guhdarê xwe bin yanî wextê ku Xwedê nekî tiştî wilo çêbû hemen ji xaniyê xwe derkevin û bere xaniyê we jî wextê ku behwer bin yanî îşallah Oğlum. milyaketê Xwedê di ber we re bin û Oğlum, çavê îşê xwe we ji waneyên hemû guneh in. kamer dikin emanetê Xwedê bin ha. Wêne xweşiyê re. Şiya. Şilo bikin. Gel çarpıyı. Çend heftê de bû?